بەڵێ بەڕێزان گەنجێک بەیانی ئەمڕۆ لە شاری دهۆک لەسەر باڵەخانەیەک خۆی فڕیاوەتە خوارەوە و گیانی لەدەستداوە. بۆی زانیاری زیاتر بزانین پەیامنێرمان لە شاری دهۆک دڵشاد هیمۆ لەگەڵمانە. دڵشاد چ زانیاریەک لە جۆمتە هەیە سەبارەت بوی گەنجی؟ بەلێ niha em li def şiqê nûjdarên kevnîn li Dihûkê ku dibêjine van şiqa şiqê nûjdarên kevn li tenişt li rex nexweşxana Tengaviyan li Dihûkê li nava bajarê Dihûkê ku beriya çend demekî kêm kesekî dijiyê di navbera sîh ta 35 saliyê de di vî avahî de di avahiyê van şiqa de xwe havête xwarê û giyanê xwe ji dest daye wekû diyar ku li pişt min de derdikevîtin ku ev kese di nava bûşaya Mesedê de hatiye xwarê û di niha de polîsên Dihûkê hêzên polîsên Dihûkê li cihê rîdanê dane li ser laşê wî ne tê de vekolînan dikin ji egerên rîdanên keft vê rîdanê keftina wî bo hindê ku raporta xwe ya polîsî ya ku nûjdarî rêkarên destpêkiyên vekolînê encam bidin bo vê mebestê jî niha hêzên polîsî li cem laşê wî ne di nava van şiqeyan de. Li gorî ku şahidhalan amaje kirî ew ên ku nêzîkî vê rîdanê her çende şahid halê ku ev rîdane bi çavên xwe dîtî diyar nîne Tenê hind zaroyan gazî van malên ku derdora evan şiqa heynd pê gotiye ku kesek di nava van şiqan de giyanê xwe ji dest daye û xîn bi leşê wî ve heye, bi cil û bergên wî ve heye. Dîv da wan kesan cîran an ku malên ku derdora evan şiqeyan hêzên polîsan pê agehdar kirîne. Polîsên Duhokê jî niha di cihê rîdanê ne. Cihê amajî pêkirinê ye ku ev e bo duwem halet e. Wekî ku amadebûyan ew ên ku xudanên van şiqeyan ku pêştir ev şiqe dibêjinê şiqên nûjdaran yên kevn bû bo dubare nîjenkirina wan çend kêşeyek jî li ser hene digel ku ew belênder an ku ev miqawilê dê van şiqeyan dirist diket. Ev e rîdana duwê ye ya keftinê ya xwehavêtinê li ser banê evan şiqeyan ku pêştir jî Kesekî mîna evî kesî ku li ser banê van şiqeyan havêt bo xarê, ev e bû duwem halet e ku niha da jî wekû diyar hêzên emnî, hêzên polîsên Dihokê li nava avahî da diyar dibin ku di vekolînên destpêkî destpêkî dane li ser leşê evî kesî bo hindê raporta xwe ya destpêkî encam biden an ku diyar bikin. Bo vê jî niha di amadekariyê de ne ku laşê wî veguhêzne ve bo nûjdariya dad li Duhokê bo hindê ku pitir li wê derê pişkinîn bo bihêne kirin. Berpirs û peywendîdar hatine cihên rêdanê. Belê niha hêzên polîsa, hêzên emniyê li Duhokê jimareka zor ji hêzên polîsan amadey vî cihî ne û Wekî diyar jî ku li pişt min de di nava şuqeyan de tîmê wa yê Şehreza di vî warî de ew vekolînên destpêkî dikin ji bo laşê wî ji bo diyarkirina egerên an ku vê rîdanê egerê ketina wî di niha de hêzên emnî jimareyeka zor li vî cihê amade ne û dîsan derdorên evan şiqeyan jî trombêlên polîsan hene. Di niha de hemî ew hêzên emnî çaverê hindê ne ku wekû diyar trombêla ambulans amade ye bo hindê ku laşê wî piştî ku vekolînên destpêkî bû bihêne kirin bi vê trombêlê veguhêzne ve bû nûjdariya dad li Duhokê bû hindê li wê derê pitir. Spas bo zanyariyên te.